Kerem kir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji pêxemberê ummetê jiyana pêxember aleyhissalatu vesselam em dixwîne di behsa çi de me got riya dawê de zehf tengayî û zehmetî nexweşî hebû. Di gel vê jî pêxember aleyhissalatu vesselam gelek ashabê xwe carna dişiyandina qebîlê derdorê. Eşîr û qebîlê derdorê ku misliman dibûn dihatin digot ka hinek ka ji me re bişêne deqine dînê me ji me re bêjin. Êdî hinek bi rastî bûn hinek bi viral waxayîn dihatin bi hîla bi re. Me mesela şeş heb dawetkar ew me bûran şeş heb şehîd kirin û heftê dawetkarê xwenda. Belê seyda. Hene ji wî şeşî çêbû her şeş jî Her şey şehîd ketin seyda. Sê li wê dirê ji xwe qebûl nekirin bare şer kirin. Yek dirê de kuştin û her duê dî jî li Mekkeyê kuştin seyda. Dua kirîn belê seyda di bedêla yê xwe de ew şehîd kirin. Ev di kîjan salê de bû sala sisiyê hicrî. Belê seyda. Lê êdî behsa heftê dawetkarên xwenda, dawetkerên xwenda. Nêzî 300 sehaban roj di zanîngeha Îslamê de yanî di unîversîteya Îslamê de yanî mizgefta pêxember de îqamet dikirin. Weke feqiyan 300 heb di mizgefta pêxember de. Mizgefta pêxember aleyhissalatu vesselam ne ar û baton, qilîma, qelûfê, maşe, doşe, qoltiq, Dolab wilo nîn. Bi kerpîça û ser banê wê jî çîtê darê xurma. Pelê darê xurma çît bi ser dirêj kirî. Binê wî jî esîrîkê. Ha mizgefta pê û bi mizgefta Pêxember aleyhisselam û merşik jî lê nîna qûma. Ax yanî ser qûmê ser axê. 300 heb sehaba şev û roj di zanîngeha Îslamê de yanî di mizgefta pêxember de îqamet dikirin. Her dem bi pêxember re dirabûn û dirûniştin û jê hînî Quran û ehkamê Îslamê dibûn. Ka Îslam çi dibêje? Ehkamê Quranê, ehkamê Îslamê yanî qanûnê Îslamê, helal û heramê Îslamê dielimîn. Avana feqî û xwendekarê pêxember bûn. Silafa Xwedê li ser bê. Di sala sisiya de ew her mesela şeş heft dawetkara golwaxayîn hatin. Ew ji xwe çêbûbû. Êdî di sala çarê hicrî de Pêxember silafa Xuda lê bê 70 kes ji wan feqiya di hîmayeta Amirê kurê Malik de şiyandine Necdê. Necd welatekî li alî Iraqê ana wa dikeve, balî Basrayê Kufayê wa ba. Da ku teblîxa Îslamê bikin û dîn bi qebîlê Necdê bidine naskirin û bi wan re nameyek ji Amirê kurê Tufeyl re yanî serokê Necdiya re şand. Ev serokê Necdiya gotiya yanî ez wekîlê wan di bin bextê min de, di bin hîmayeta min de, di bin ewka min de yanî ez guhdarê wan im. Weke kefîltî wî daye. Ha da tiştek wan ew ê. Ez kefîl im. Û Pêxember aleyhissalatu vesselam jî mektûbek ser navê wî ji wa re şandiya, mektûbek ji serokê Necdê re jî Amir re şandiya. Dema gihaştin çala Meûnê, weke ku bê çala Zêwiyê, weke ku bê çala Mecdo, çaleka, weke ku bê çalka Nezîr, hûn nas dikin? Mistoyê Kûrkê ya. Xwedê Teala rehma xwe li hemû we bike. Xwedê Teala xêra we qebûl bike. Dema gihaştin çala Meûnê li wê derê war danîn. Warê xwe li wir danînekî rehet kirin. Heramê kurê Melhan Xwedê jê razî bê nameya pêxember bir ji Amirê kurê Tufeyl re. Got bir name mektûb. Mektûba pêxember bire ji Amir re. Amir bê ku nameyê bixwînê hicûmî heram kir û kuşt. O çima sêno? Xaîn derket. Xaîntî ev e. Ha ji jê dûrê jî xaîn bûn ne zaten wilo kirin. Tamam. Ne ew Amirî xaîn bû sêno. Ev yê ku soz daye. Serokê wê qebîlan e jî pêxember yanî ji wan re heftê heb feqih dişênê ev heftê feqih deqene herê wê qebîla Necdiya bi elmînê Îslamê. Weke Ev jî kefîl e. Û Amir jî gotiye ez kefîl. Serok ew e yanî serokê qebîla xwe ya, serokê eşîra xwe ya. Gotiye bila werin. Gotiye heftê heft gotiye hinek eshabî xwe ji me re bişêne veqene em dersên bawa bixwînin, dîn ji me re bêjin. Em ê misliman bibin veqene me bienine îslamê. Rabû vî Amirî çi kir? Hicûm kir û kuşt. Hicûm kir wî kuşt. Dûvre gazî qebîla Amiriya kir ku pê re derkevin û wan dawetkarê dîtir jî bikujin. Got navê dî ji min re werin. Ev ewil yek çiwa mektûbê teslîm dike. Ev êdî mane a li hêviyê ne ka çawa ye. Ka çi xeber e? Were ka ê bê erê ne. Û a serok û li wa xayîn derket û bakire qebîla xwe jî got em her wayê dî jî bikujin. Lê belê Amiriya gotin. Ew di hîmayeta Amirê kurê Malik de ne, em îtîbara wî naşikênin û bi wan re şer nakin. Na hîmayeta ne di hîmayeta serok de bû. Kemseyna Amirê kurê Min got ez ê bêjim Zîdan. Ev kî ye? Amirê kurê Tufeyl. Erê Zîdan. Serokê we Amirê kurê Tufeyl e. Erê Seyda. Lê ê di bin hîmayeta wî de. Amir e Seyda. Amir ew jî weka dilanek e. Yekî ji wa ye Seyda. Ew jî yekî ji wa ye. Pê re şer. Pêşkêşekî wa ye. Erê Seyda. Ne bi qasî bîyê dinê. Erê Seyda. Êdî qebîlê got ku heyra got bin hîmayeta wî de hatine em îtîbara wî naşikînin û bi wan re ku em şer nakin. Erê Seyda. Dû re Amirê kurê Tufeyl bi qebîleyê Suleym û Re'l û Zekwan re, ev her sê qebîle arî wî kirin, derket û bê ku xebera Muslimanan ji tiştekî heyî, dora wan girtin. Dema Musliman bi wan hesiyan, rahiştin sîlehê xwe û bi wan re şer kirin heta ku tev de şehîd bûn. Seyda bi rengî sîlehê wa çi bûn Seyda? Duwê dûnê. Şûr û tîr. Yani mertal bûn. Yani rim bûn. Yani ev yani sîlehê wa ev yani. Seyda wextê Pêxemberê me aleyhi selam ev qunût ne divê yekê wextî de bûde. Wê îdiana qunûtê. Arê. Seyda qey Resûlê Xwedê qey mesela dua de nedît ku hero bikin. Yani nizanî yani ew rê dua de Pêxember jî heta Xwedê pê nedê zanîn ne Seyda? Erê Seyda. Wî bi niyeta ku dîn bêjê û. Eşîreke mezin e. Heftê heb şiyandiye ji wan re an wîqas lazim e ku têra wan bikin. Heta ku tevde şehîd bûn. Du hevalê Musliman ji wan dûr ketibûn. Wê kêlîkê di dol wê ne hazir bûn. Dûr ketibûn. Dema dengê şer kirin ew jî çûn desteka hevalê xwe û şer kirin. Heta yek şehîd bû, yê dîtir jî xilas bû û vegeriya Medînê. Mize va her du hevalê ku wê kêlîkê nalwir bûn ne ku heyra ka em baznan xwe xilas kirin. Ya wilo nîne. Rast in sadiq in. Pêxember silafa Xuda lê bê, bi vê bûyerê pir xemgîn bû û ji mehekê zêdetir di qunûta nimêjê de bêduayî li wan xeddar û xayîna dikir. Di qunûta nimêja sibê de Pêxember aleyhissalatu vesselam bêduayî li wan dikir. Belê. Ev şerê heta niha kesê de belkî ji bona wan xwest pêxemberê mala me ser ew şer sûrek kirî wê dê xilasin ba. Ku derê? An dora Iraqê. Dora nizan dibê. Ya xebera wî ya. Eva 76 weke tibê mucahîdê İslamê şehîd kirin têda. Hemî sehabî. Hemî feqe. Vênere ji kon sêda. Bêbextiya Nedîriyan. Ev Nedîrî me nebû ew jî qebîleke ji ba Cihûyê Mekkeyê bû ê Medînê. Ji xwe vayê ewil xayîn bûn Wa xwe eşkere kir. Qeynoqî awê ku dest avête namûsa pîreka Misliman. Wa xwe eşkere kir. Û Pêxember jî aleyhissalatu vesselam. Wa Misliman e kuşt wî dîwan şî. Wa yekî Misliman awê Misliman çûbû bi hawara wê pîrekê ve. Kuştin seyda. Arê wî jî ew kuştin Pêxember jî çû wê heyfê li wa hilênê. Bi bêbextiya Nadîriyan. Nadîrî qebîlek ji cihûyê Medînê ên ku Pêxember silafa Xuda lê bê bi wan re peymana aşîtî û bihevrebûnê girêdayî bûn. Girêdayî bûn. Bi hev re bûn. Gotiman bi hev re bûn ne wilo. Nadîriyan ji aqîbeta bêbextiya birayê xwe yî Qeynuqiya îbret negirtin. Ew Qeynuqî Xayîntî kirin pêxember çanî serê wan. Ew ji Medînê derxistin. Wa îbret negirt li dûvê xwe.